Slav xwendevanên aziz, min bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Vê heftê dîsan ji edebiyata Kurdî romanek me heye û va romana li ser şexsiyetekî yani kesayetekî gelekî qedir bilind e yani ji bo me Kurdan yani ji bo Kurdistanê û ji bo cîhanê jî yani bi rastî şexsiyetekî bêhempaye. Pirtûka me vê heftê Mîrname nivîskar Jan Dost ji weşanê navêstayê hatiye çapkirin ve çapa wî ya sisyanê 2015 da ye. Niha me got yani ew şexsiyeta kî ye? Yani belki hindi nav da jî dikarin texmîn bikin wek navê Pirtûkê romanê Mîrname ye. Şexsiyetê me li vir Ehmedê Xanî ye. Şeyx Ehmedê Xanî hûn dizanin wek nivîskarê mem û zînê ye û bi taybet. Erkideyî manê û nûbarê piçûkan jî heye. Lê dixwazim serî de behsa nivîskarê me bikim. Nivîskar Jan Dost. Jan Dost li Kobanê li Kobanê Rojavayê Kurdistanê hûn dizanin li wir hatiye dunê û gelek berhemê wîn henin wek me mijabat da bû nas kirin. Sê dar û sê gavek di jiyana Şeyx Saîd da şeva dawiyê ji Pirtûk roman henin û wekî din dîsan berhemên Jan Dost wek dîwana wî heye wekî helbestan hene. Yani gelekî nivîskarekî hêjayê ji bo edebiyata Kurdî û wek li ser Ehmedê Xanî be li ser şexsiyetên wek Şeyx Saîd Efendî û di mijabatê de jûn zanin ser Rojelatê Kurdistanê ser Komara Kurdistanê dîsan romanekî wek xweşik û wek dîrokî nivîsandû me ew da nas kirin. Gelek berhemên hêjan e û Jan Dost niha li Almanyayê jîn dibe û li wir dîsan wek nivîskariya xwe û xizmeta xwe berdewam dike. Niha Pirtûka me romana na Mîrname li ser çi ye? Li vir da Mîrname li ser me got ser şexsiyet me herî bêhempa û mezin Ehmedê Xanî ye. Ehmedê Xanî wek ji vir û 350 sal zêde em dikarin bibêjin ku jîn bûye li hekkarê Şirnexê hatiye dunê û li medresa Sorya ku li Cizre botan li wir xwandiye û li baz tê jî berdewam kiriye li wir dîwana xwe mem û zîn temam kiriye û li rêw şerehma xwedê. Niha ev Pirtûkan li ser Ehmedê Xanî di serî da behsa bibêjin sibehek bi baran bû. Va sibeha bi baranê roja ku Ehmedê Xanî koça dawî dike û tere ser rehma Xwedê yani ser dilovaniyê û dûr re li vir 22-23 rewşenbîr em dikarin bêjin ronakbûrên wê dewrê li bazê tê bi Ehmedê Xanî re jîn dibin hevalê wî nin. Vanan her yek di beşekî da li ser Ehmedê Xanî dîtinê xwe dibêjin û bi Ehmedê Xanî re behsa tekiliyê xwe dikin û yani Ehmedê Xanî li vir em wek dem teswîr dikin yani erînî jî hene neyînî jî hene yani em li vir dikanin emerê xiznedar li vir heye yek û herî bala mikişandiyê jî yek emerê xiznedar e. Emerê xiznedar jî yekekî ji Bitlisê hûn zanin mîrektiya Bitlisê dema ku tê weşanin ji teref dijminan neyarên wê dewrê û emerê xiznedar jî wek xeznedarê mîrê Bitlisê bûye û her du çavê kor dikin û berê wê ew tê baz dê li vir ew wek mamosteyî ji Ehmedê Xanî re dike û li vir behsa di arawan de Pirtûka Şerefname hûn dizanin dîroka Kurdan teref Şerefxan hatiye nivîsandin. Li vir ez vek dikarim bi kurtasî tiştekî ji we re bixwînim ku emerê xiznedar ser Ehmedê Xanî dibêje. Ehmedê Xanî wexta ku Pirtûka Şerefnameyê dixwîne dibe tişta ku bala wî kişandibû emerê xiznedar ji bo Ehmedê Xanî dibêje. Dibe ku tiştê ku bala wî kişandibû parçebûna kurmancan û ne lihêvkirina serekeyê wan bû. Dubendî û hevrîkiya wan bû. Xwe avitina wan ya binsiya Romî û Eceman bû. Bê dewletiya wan bû. Em dizanin Ehmedê Xanî yani 400 sal pêş de ji ber bêdewletbûna Kurdan gazincan dike. Yani li vir ew şerefname ku tesîra li ser Ehmedê Xanî em di emerê xeznedar da dibînin û dikarin behsa beşekî din şengê hey. Şengê jî li wir ketçe
حاجز زهدی بازرگانه بیش حاجز زهدی بازرگان جد فراده هی یعنی من گفت وک روشنبیره و دوره امتحانم بیشتر کل سر احمد خانی وک رومانه که یعنی براستی پر هجات یعنی بستانم کو ام احمد خانی یعنی ناس بکن یعنی دوره احمد خانی و مشوار احمد خانی نکم بود احمد خانی کیه و به چه آواییه حوالی وینکینه و در هر که گفت نچک وک رومانه که aha yani امکان بیشم درپره یعنی لبرد شابی می براستی سر در حق یعنی در حق احمد خانی دا گلک معلومات بالکش دادن می لبر شنگیجی وک اویندار احمد خانیه یعنی او احمد خانی دلکتیه همون وجهه حزدکن لمخابن داویه دا اوجی ناگی هجن هفودن او کناکن و لبر یکی دنیجی بالکش هی کو میرزا صبری واجی وک ام بیشن او کی میره یعنی یک کل بر دستی میره میرزا صبری او یکو احمد خانی به جاره سلیمانی جراد بیشن به آوای کی دینه او احمد خانی و جاره د احمد خانی و روب رو احمد خانی و یعنی بر به جاره احمد خانی کوچه داویدی که و دو راجیم به ناوی میرنامه احمد خانی نامه که میر را دشینه لمخابون و نامه ناگی جه دست میر نامه جی یعنی به حتما کو دست میش به راستی گلک ماسی وی هن وک ام به بیجن یعنی دوی روزا کو جنازه وی دال سر گوریم د جوا وی او کی دا دکوه او نامه دری کو جنه دن حتنه جبرکرین یعنی وان درنن وقت نوشلی داد نه وند کردم وان داد خلاصه yani bir rastı amtikarım bir diyecek ku yani Jean Dost disan yani roman ki yani benavi mirname yani edebiyata Kürt'te bir rastı Ser Ahmed Khani pir behem paya u hejaye yani de behem Ahmed Khani yani nas fikrin jibo ve mirname yani tefes gerek embokunun u Ahmed Khani nas fikrin Evallam hatın daviye video akı hunter ve minin de khoşiye da şeva ve udema ve baş bibe